Heh, vêga dest pê kir barim. Bila weşan vebe em ê dest xebat bername bikin. Di serî de ji bo beşdarbûna temaşevanan weka çend deqe em ê ji vir de wir de xeber bidin. Me li hal û rewşa bipirsin û piştre em ê dest bi Hal û demê yek dem. Erê erê. Yani xwe em dest pê bikin ya divê em kî. Ku te amade bî. Bila be. Ferma. Yavaş e. Ferma. Ez destpêkê de weke rewşa korona dipirsim. Tu pê ketî vêga? Na, nexê ez pê re neketime, ez bawer im ez ê pê nekevim jî ji ber ku ez pir ji mal dernakevim. Em her tim li mal e. Erê. Ji ber wê wê ez hîn neketim. Ê baş e wala. Vêga yani rewşa rewşa wî li wir rewş çawa ye? Hejmara pê pêketina nexweşiyan gelek e. Gelek ne baş e. Berî niha ew avê çûbûn dibistan vekirîbûn. Pişta mêze kirin ku nabe ji ber wî awayî serok got dibistana bigirin, dibistan girtine. Û anha êvara saet heştan heta şeşê sibê derketin qedexe ye. Tenê tu bi roj dikarî derkevî, bi şev gerek li mal bî. Û dixwazim bigirin lê nikarim bigirin. Em bêjin serok, serok dibêje em bigirin û jê re dibêjin valî dibêjin çi? Valî dibêje em negirin. Wek tevlihev bûye. Hik dibêjin wisa, hik dibêjin wisa. Em binêrin wê ka çawa be. Ya ya bi xêr em çi bêjin nî. Tiştek tiştek dest destê me jî nayê. Dest dest bi kar dest bi karê aşê kirine we jî. Erê dest bi karê aşê kirin yên îxtiyar cara yekem bûne ez bawer im wê di demek kurt de aşiya duyem bibin. Erê. Yên îxtiyar û mamoste û yên ku di hêla tenduristiyê de em bêjin doktor û yên din ê ew bûne. Erê. Ve yavaş yavaş wê derbasî ya duyem bibe. Ya vêga inkî pirsgirêkên wisa internetê xuya dikin bila hinkî bisekine em ê dest pê bikin. Ji ber ku hê jî tam sazkar nebûye. Va weşan ji xwe vêga dest pê kiriye a vêga bawerim interneta me hinkî sazkar bû. Ve ku dengê tê jî carna wisa diçê û tê lê ez ya internet û em bêjin teknolojî li ba var. Tê tê famkirin lê ça bêjim. Tê famkirin lê dereng tê. Û wek parçe parçe tê. Êna xwe vêga em gelo ji bo çi ye? Werin em destê xwe nedin de. Rebzî ku tu amade bî bi destûra te em ê dest bernameyê bikin. Fermo. Derî hat girtin ji ber wî away bibar. Na gem nake. Got biraderê ji derve ne. Em pirsgirêkê wisa normal normal ne gem nake cema. Hêna xwe bi destûra te ez dest pê bikim. Fermo. Temaşevan nêbêje hûn bi xêr hatin bernameyeke me nû bi navê şanogerên me. Em wek her heftê bi mêvanekî nû tên hemberî we. Vê heftê jî mêvanê me birêz Remzî Pamukçu ye ji Arjantînê tevlî bername me dibe. Tu bi xêr hatî Remzî. Spas nav xêrê da wî. Mala te be. Wek her bernamê me ev bername me jî piştî ku weşan qediya wê li ser YouTubeê bê barkirin û bernameyê me yê borî jî vêga li ser YouTubeê me hatine weşandin. Ji kerema xwe kanala me bişopînin û şîrove bikin em wisa bêjin. Di destpêkê de ez ê kurtejiyana mêvanê me bixwînim û piştre ez ê pirsê xwe bikim. Ger pirsên we jî hebe Hûn dikarin pirsê xwe ji me re binivîsin ku dema me têrî me kir ez ê pirsê we jî mêvan bikim. Bi kurtasî vêga ez kurtecana mêvanê xwe navê vêga bixwînim. Remzî Pamukçu di sala 1985 de li bajarê Diyarbekirê li navçeya Gêlê gundê Eyntirtê hatiye dinê. Dibistana seretayî û navîn li Gêlê, dibistana amedeyî jî li Diyarbekirê xwendiye. Piştî xelaskirina dibistana amedeyî ji bo perwerdehiya şanogeriyê çûye Stenbolê. Di sala 2006an de li Stenbolê dest bi şanogeriyê kiriye. Tiyatro Avesta de 10 sal şanogerî kiriye. Di şanoyên wek Bêkêr, Daf, Nora Nûrê, Pusuda û Tune Garayî de cih girtiye û van lîstikan hem li Tirkiyê hem li derveyî Tirkiyê jî beşdarî gelek festîvalan bûye û hatine lîstin. Di heman demê de û fîlm û rêzefîlman de jî wek Zerre, Kanıt, Senî û Turmû de lîstikvanî kiriye. Ji sala 2015an de heya niha li Arjantînê bi cî bûye. Niha li Arjantînê li eyaletê Buenos Airesê xebatên xwe lîstikvanî didomîne. Xebatên ku tê de cî girtine em li wan jî binêrin. Ew vêga min ew li ji xwe re li cî girtibû lê nizanim li ku ye vêga. Li re Remzî zêna ji te re bînim we jî. Fena. Ene vaye. Tamam. Perwerdeya ku standiye ez pêşî wê bixwînim. Ji ber ku sîgey bi zimanê biyanî ye ez heya ku tişta ku ez jê fêm bikim ez ê wisa bixwînim. Li Kenterê perwerdeyî dîtiye. Acting Training and Direction wisa dibêje. Li Akademî İstanbul li wê de perwerdeyî dîtiye. Û perwerdeya kamerayê jî wek Tofik İsmailov Akademî li wê de cî girtiye. Li workshop bi Tara Alfora re li Arjantinê li wê de perwerdeyek standiye. Dîsa li Arjantinê Nayla Pons ya Gabriel Rosas dîsa ew jî li Arjantinê ye. Ji ber ku nav belkî ez xelet bixwînim tu dikarî min serrast bikî. Li Harmonia Theater Na na baş e baş e. Fabiana Uria Buenos Aires ev jî perwerdehiya testandiye tişta ku ez dibînim. Xebatên şanoyê Tune Garayî, Pusuda, Nora Nure, Daf û Bêkêr. Xebatên sînemayê Zerre ê rêzefîlmê ku tê de cî girtiye Kanıt û Bu Kalp Seni Unutur Mu? Û kurtefîlmên ku tê de cî girtine Asê, Lan Dünya, İlerideki Kavşak, Patik, Baskın, After War Kobani, Where are you from? Ev li xebata te ku li Arjantinê tevlî bûye 2017 de. Arjantin kurte filme. Erê kurte filme Bypass ew jî xebatê te Arjantinê ye. Û The Basement ev jî xebateke li Arjantinê ku tevlî bûye. Em ê qala van xebatê te jî bikin tenê niha bi kurtasî me wisa me qala wan kiriye. Vêga di destpêkê de pirsa ku ji herî mêvanê xwe pirsa ya min yekemîn ev e ez dixwazim bi têkiliya te bi şanoyê re yan jî bi hunerê re çawa dest pê kir ez wê hîn bibim. Ji kerema xwe kerem ke. Ji kerema xwe kerem ke gotineke çawa bêjî. Spas. Di serî de dixwazim roja yekemîn a karker û karmenda pîroz bikim. Şûnda ez ê tevlî dest bi axaftinê bikim. Wek ku min li temaşevan min li mêvanên din ê temaşe kir, yanî hema hema em bêjin çîroka me giştî wek hevdiyê di lîseyê de wextê ku ez ê çûm dibistana Amedeyî, hevalekî min hebû got em biçin tiyatroyê li Amedê, tiyatroya dewletê. Em çûn carek cara ewil ku ez çûbûm şanoyê ev lîstika Henrik Ibsen bi navê dibêje neyareka gel jê re dibêjin çi bir halk düşmanı. Erê. Ev lîstika min temaşe kir û karakterek bêzimên hebû, nediaxivît qet. Pir bandor li ser min kişand, ez ketim min tesîra wê. Wextê ku me ew lîstik temaşe kir û şûnda ew îlîzyona li ser dikê gelkî çû xweşa min û min got ez jî dest pê bikim. Wê roja ku min wê lîstikê temaşe kir û şûnda çîroka min a lîstikvaniyê û ez bêjim şanogertiyê dest pê kir. Pir baş e. Piştre te berê xwe daye Stenbolê ji bo perwerdayê. Lîstikê ku te dê de cî girtine me çend car jî biyografiyê te de xwendin. Wek ez vê jî vê pirsê ji her temaşa mêvanê xwe dikim. Gava ku berî lîstikê em ê bêjin lîstika me dest pê bike tu xwe ji bo rola xwe çawa hazir dikî? Ji bo rola xwe ku muzîkek hebe ez muzîkê guhdar dikim. Muzîk tune be berî ku derkevim ser dikê dikevim bin laşê xwe bin karakterê xwe û li xwe li xwe guhdar guhdar dikim û lîstikê di mîjê xwe de dileyzim. Wextê ku ez lîstikê di mîjê xwe de dilîzim ew her tim me can digire. Ez her tim wek di nav lîstikê de bim. Mîjê min di nav lîstikê de ye. Wextê ku dema wê tê, gava wê tê ez derdikevim ser dikê wek ku berê ez di nav lîstikê de bim. Ez wisa berdewam dikim. Ew motivasyona min ji bo sînema, ji bo lîstikvaniyê, ji bo şanoyê ez xwe wisa xwe motive dikim. Ev muzîkê ku tê diguhdar dikî muzîkê çawa ne? Bi kurdî ne, biyanî ne yan jî? Bêtir kurdî ne, narast bi kurdî ne û wek ku ez bêjim mesela muzîkê ku te ew enerjiya didin te ku tu dikarî têkevî nav karakterê xwe wan jî bêjim di nav lîstikê de tu dikarî di nav mîjê xwe de hinen tişta derebas bikî ji bo lîstikê ji bo wê gavê ji bo karakter. Baş e. Vêka ez yanî li ez xwe jî têkim nav di nav vê kesê ku bi hunerê re eleqedar bin yani bêtir şanoger jî wek di karê ku kirine yani lîstik em ê ser lîstikê xeber bidin. Lîstik ku ji war wisa cihê wê cihereng e yani ew li deverekê dimîne. Di karê ku te kirî de ev lîstik lîstika ku wisa bêtir te jê hez kiriye kîjan e çima yan jî tişkî heye te Lîstik her yek cêwî dilê te de cêwî cuda ye lê lîstika ku dikarim bêjim du heb lîstik min jê hez kir heta îro yek Nora Nûrê wextê ku em çûn ji bo festîvala Mêrîcana Navneteweyê Norwêgê Norweçê wextê derketin pêşberî biyanî ku me zimanê hevdû nizanî û me hevdû nas nedikir. Ez jî bi zimanê zikmakê bi zimanê kurdî derketim pêşberî wa. Ev ji bo me ew tiştekî bêtarîf bû. Yani wek ku tu bêjî wek tu bêjî ez jî gelekim ez jî zimanekim ez jî xelkim û li pêşberî we me. Çawan ez jî wisa me. Yan dudiya jî ev lîstika me ya ku bi navê Daf Erê. Me li Mêrîcana Navnetewiya li Stenbolê lîst. Ev her du lîstik ji bo min cêwa cuda ne. Pir baş e. Vêka yani biyografiya te de piştî 2015 de wek navberek ketiye şanoyê de. Te ev navber çima ketiye de te rêya xwe guhert yan en derfetê şanoyê hatin pêş. Rast e. Ez wisa difikirim mirov wextê ku digihêje temanek xwe dibe ku biryarek bistîne. Mayîn an çûyîn. Tiştê ku tu dixwazî li vê derê yê an li derê ku tu li dû baz dî, tu li dû biçî, tu li wê derê be. Ez jî gihîştim wê temanê ez gihîştim wê temanê xwe û Dibû ku min biryar bida mayîn an jî çûyîn. Yên ku ez lê digeriyam ez dibêjim ne li Stenbolê an jî ne li wê derê bû. Ji ber wî awayî ez hatim Arjantînê an jî belkî ez Arjantîn biçim dereke din. Çünkü ez jiyan dikim ji bo em dibêjin çi em dibêjin azwarî. Ji bo tutku em dibêjin. Ez ji bo azwariyê xwe dijim. Ku azwariyê min tune be, we li dû azwariyê xwe baz nedim, wê ga ji bo min jiyan bêmate ye. Rast e. Tama jiyanê namîne ku azwarî cekî kêm be. Rast e. Ez ê bat ez ê bat ban ji ser vêga tam pirs tepeleke pirsa min ji bo Arjantinê hebû. Zî bijim sedema koçkirina te Arjantinê çima berê koçkirin tamam çima Arjantin? Yani... Koçkirin yani min got ji bo azwarî bû ez zimanê İspanyolî hez dikim û ji sîne ji sînemaya İspanyolî û bi zimanê İspanyolî hez dikim. Û navbera min û Goga Linga jî baş e ez jê hez dikim ji ber Maradona ji ber zimên Me biryar da ez bêm Arjantîn. Min dixwast ez biçema Meksîkayê jî. Mesela dilê min de hebû ez biçim Meksîkayê jî. Wê ga li Meksîka û jê re dibêjin çi narkotrafîk çi miştê wilo pir bûn. Û her tim milet dihat kuştin bi rastî jî ez perîk ez parîk ez bi çek tirsiyam. Ji ber wî awayî ez neçûm. Û baldora Maradona û sînema Arjantînê li ser me hebû berî ku ez bêm vê dira min çend heb derhinerê Arjantînî li Stenbolê Mêrîcana IKSV'ê de fîlmê we temaşe kir. Eciband û ji ber wê way min got ez ê bêm Arjantîn ka binêrim wê rewş çawa derbas be û ev 6 sal e ez li vê derê me. Tu bi tena serê xwe çû yan te hinek hareket têkiliyê de? Bi tena serê xwe Na bi tena serê xwe û ez yanê ji te re bêjim min nizanîbû tu peyvek bi tu peyvek jî û hema wek dîna çentê xwe hilda xwe û ez derketim ez hatim. Pir baş e. Vêga destpêkê de zehmetî te te kişandiye vêga. 700 zehmetî mesela te çawa ber xwe da? Bibor. Goma te çawa ber xwe da ji bo va zehmetiyan? Tu çawa bi ser ketî? Zehmetî ku ez dibêjim ez wisa difikirim wextê ku tu bi şanoyê an jî bi lîstikvaniyê re têkildar bî ew jê re dibêjin biriya empatî. Tu bi zimên fêm nakî lê tu dixwazî bi wara empatîkê daynî ku tu fêm bikî çi ji te dixwazin çi dikin. Ji bo me ez ez difikirim ku şansê me hebû min şano nas kir ji riya şano û lîstikvaniyê min karîbû ev empatî tekîliye empatiyê dayne ji bo mirovê pêşberî xwe ku çi dixwazin çi dibêjin rast min 100% tişt fêm nedikir lê ji riya empatiyê û ji riya em bêjin em bêjin laş an jî xestos dibêjin çi dest û bi riya wan ew dida ku çi dixwazin çi dibêjin yavaş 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 heta ez gihiştim vê vê derê. Baş e Vêga karekî ku te li niha vêga te li wê derê kiriye em werin ser wî karê te ji ber ferhenga îspanyolî û kurdî ev ev kar ji ku derket we çawa biryarek stand ez çawa bêjim pêvajoya ferhengê çawa çêbû tu dikarî hinkî qala wê jî bikî? Yani ev pêdiviyek ev pêdiviyek pêdiviyek bû. Ez jî wisa difikirîm tu dizanî ji ber pêdiviyê derket olê. Serê ewil ez dixwazim spasdar spasiya xwe pêşkêşî te bikim ku te vê şansê da ku ez karibim li ser vê ferhengê biaxivim heta îro min nikarîbû li ser tu derê li ser vê ferhengê biaxiviya bigota. Ev jî ji bo min şansek û ji bo ferhengê spas dikim. Ev ji ber Spas. Ji ber yanê wek ku te got yanê pêwîstiyê derket. Min nêrî ku tiştek wisa tune ye û hebû haya min jê tune bû. Min ji derdorê hevalê xwe ne ku li Tirkiyeyê jiyan dikin, yên li Ewropa, yên li dinê, yên ku min nas dikir min ji wan pirs dikir gelo tiştek wisa heyî tune ye. Vê demê jî min dest bi zimanê Spanyolî kiribû, ez Spanyolî hîn dibûm. Her peyv Min nîşe digirt her peyv min dinivîsand dinivîsand li pêşberî wî kurdî îspanyolî kurdî îspanyolî. Û rojek me hevalek nas kir, Daniel Delgado, rêhevalê min, qerehevalê me, em zarim çawayî baş tê gotin. Min got Danî fikrek wisa di serê min de heye, tu çi difikrî? Heta îro ez rastî ferhenga kurdî espanyolî nehatim, espanyol û kurdî nehatime. Tu dibêjî em karibin vê karê bikin, nikaribin karê bikin. Got nizarim. Min got vêga em wisa bikin, tu ji min re peyva bişîne, Ez binêrim ê wê çawa dewam bike. Wî ji min re peyv şandin û ez geriyam wî peyv şandin û ez geriyam careke mêze kir em gihîştin 3000 4000 î. Min got danî vî karê ez bawerim wê bibe. Me berdewam kir sê sal sê sal û nîva da em gihîştin yanê aşên İspanyolî Kurdî, Kurdî İspanyolî tevê 15,000 peyv me gihand hevdu wek peyvê wateyê aktualî. Pişra me hevalekî nas kir Dara Yayınlarî ez spasdar im ji bo Dara û ji bo Bawer Berşev me hevdu nas kir û min vê dosya jê re şand lê nêrî eciband got em dixwazin çap bikin. Got ku hûn bixwazin çap bikin ji bo min tiştekî bêterîf e. Wisa derket. Yani min dinêrî tiştek wisa tune bû belkî jî hebe heya min jê tune ye ka dibêjin navê çi Doktor Walid Mîro mirovek wisa li Îspanya ez bawer im tiştek wisa kiribe lê min qet li ser ne li ser Google ne jî li ser dereke din min qet rastê nûçeyê nehatim min tiştek wisa nedît ji ber wî ez dibêjim cara yekem bibore belkî ew zilama tiştek wisa kiribe haya min jê tune ye. Yani berê hebû bêjî ev xebata te ser karekî wisa zêde bûye. Em jî spasiya xwe ji we re bêjin û karê we pîroz bikin. Destên we sax be. Em jî gotineke xwe wisa bêjin. Mala te ava dise. Erêbî. Vêga kar û xebatê te lîstikvanî çawa dimeşin li wir? Em hinkî werin ser wa jî. Ji ber ku vêga tişta ku li ser te lê lêkolîn kirî tenê li ser medyaya civakî xuya dike yani ser Facebookê yan jî Instagramê karê te wisa dibînin. Çend di va demê nêz de weke te dîmen çend wêne jî parve kiribûn. Tu dikarî qala wan jî bikî. Belê. Wextê ku ez gihêştim vê derê zimên tune bû û min biryar da ku ez biçim ka binêrim bi çawayî rewşa lîstikvaniyê rewşa şanoyê li Buenos Airesê bi çawayî dimeşe. Dixwazim vî tişta jî bêjim Buenos Aires di dinyayê de yên sêyem di rêza sêyem yên ku pir şano hene li vê derê. Mesela ez bawer im di rêza ewil û duyem de New York û Paris in, sêyem jî Buenos Aires e. Gelek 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 şano hene. Yani em karin bêjin navenda şanoyê. Erê. Û min dil da ku binêrim ka vî kara li vê derê bi çawayî dimeşe. Ez çûm atulyek ku bi navê Estilo Groteski em bêjin pêşa fîşale avartî. Ew Nayla Ponce, divê Nayla Ponce, ez çûm ba wê tiyatroya ku hebû canikik serkeftiye li vê derê ji hêla vê beşê de dixebite. Mesela vê estîlê bikartîne. Em bêjin grotesko no grotowski. Ez çûm wê derê ji bo wî hawayî jî mesela hewce tune bû tu zimên zanibî. Bilaş her tişt bilaş no ne wek pandomî. Erê erê. Tiştekî dinê em bêjin wek abartî em dibêjin. Ez salekê çûm ba wê çûm de ez çûm dibêjin mesela afrendina aktor. Erê. Çûm de ez çûm atrenamiento aktor salek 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 ez çûm ba ba waka min nikarîbû tiştek bikira ji ber wê min nedixwast ez vala bimînim ka ez binêrim rewş bi çawayî dimeşi li vê derê. Min dil da ez biçim konservatuarê min nikarîbû ji ber zimên. Ber wê wê ez çûm va atulya û berdewam kir aviya du sal sê sal jî me riya xwe ceriband ez dixwazim bêtir li ser sînema kurtefîlm tişmişte li ser audiovisual jê re dibêjin li ser wa va kara bikim ser sînemaya dixwazim. Vegerim. Çünkü şano ka parîk ez difikirim zehmet e. Ji hêla zimên, ji hêla nasan kesekî wisa ez karibim pê re roja îro şano bikim tune ye. Ji ber wê way anha ez li ser çend heb kurtefîlm û yên dinê dixebitim. Vêka tu ji xeynî karê hunerê pê kar nedî jî dikî û ka debara xwe çawa dikî li wan dera? Belê, belê, belê. Mesela min devê du sal, du sal û nîvan min kartol dişuşt û kartol hûr dikirin. Jiyana min bi kartola derbas dikir. Şûnra min çû Cî warê kartolan barim ew dire nefsa. Erê ya Amerika Başûr ji li ba me derketine kartol. Erê erê kartol ji ba me derketiye çiye Ewropa ji şûnda li teveke dinya belav biye. Kartol û ji şûnda ez çûm restaurantik restaurantiye şoxilê wek kebabçî. Çi min ra got ji kebaba fêm dikî min got çawa fêm nakî ya em Diyarbekirlî ne em şev û rem cîgerê ve dixwin. Kebab û kebab karê me ye. Wele devê salek sal û nîvê li ba we şoxilîm wek kebabçî. Û anha jî wextê ku vê nexweşiyê dest pê kir û şûnde li malê me çend heb şagirtê me hene ez dersa zimanê kurdî tirkî didim wa. Wisa berdewam dike. Pir baş e. Karê karê ku te ev karê herî dawî te wek navê karê te nizam ew wêneyê ku te parve kiribû ew ji kîjan karê te bû? Ev kurtefîlmek berî niha sê hefte an jî sê çar hefte çêbû karek nû kurtefîlmek jê re dibêjin laşamada yanê gerandin em dibêjin yek bi telefonê li te bigere telefonkirin tiştek wisa Kurdî ez nizarim sedî sed çawa dibêjim ew Karakterekî em bêjin ji em bêjin ji Media Oriente ji wa derna hatî vê dera tişt hin hinen tişt ser wî de derbas dibe. Kala jiyana wî dike. Ev wêneyên ku herî paşîn min parve kiribû ev bû. Car carnan ez diçim mesela kurtê fîlm û yan jî anha em li ser hevalekî li vê derê heye dixwaze jiyana lîstikvanekî Kurd li Arjantîn li Buenos Airesê çawa dimeşe li ser wî anha belgefîlm ez bêjim û kurmaca belge kurmaca jê re dibêjim çi ez nizarim. Tiştek wisa ya devê şeş meh çêbû karekî wisa dike. Tê vê dera li vê derê naje tê vê dera hinên tişta dibêje em dikeşînin diçe. Ev kare heye vê kortefîlmê hebû. Û hinên projeyê dinê yên min henin li ser şoxilim em bêjin senaryoyê fîlm di heb senaryo wisa di dest min de hene ez li ser wa dişoxilim. Ê baş e. Vêga min jî tam pirsa min ye hemberî min ew jî bim koma proje tê peşerojê de li ber te hene. Vêga te qala du senaryoyan kir ji bilî senaryoyan tiştê ku di hişê te de heye û hê ne derketin hê tam çawa bêjim zelal nebûyîn hene? Ji bilî senaryoyê na mixabin ne vêga tiştekî wisa tune ye. Wek min got ez dixwazim pa salê pêşiya xwe li ser sînemayê bişoxilim. Karê sînemayê bêtir karê sînemayê bikim. Ji ber wî awayî avana du heb senaryo dest me dane yek bi navê Micilgevan yan din jî bi navê Gorvan. Ev micilgevan me dest bi teyz rê kirî em ez û diheb rêhevalê xwe li vê dera em ser wê dişoxilin man sê an jî çar heb sehnê me ku em ji bo têz rê xelas bikin wextê ku em têz rê xelas bikin em dixwazin biçin wan jî bigerin li produktor û yan jî yek bêje ez dixwazim produktorî bikim û derhênertiya wê jî bikim. Ji bo ve her ya jî em ê biçin li hinan derya bidin ku yên ku bixwaze tevlê bibin kerem bikin. Te li wir bikişînî yan cihê keşanê diyar e? Çîrok li Amed li Amed û li vê derê derbas dibe. Çîroka mirovekî em jê re bêjin behîsçî em dibêjin bahîsçî. Erê. Sanî Amediyê men em evek bahîsçî ne. Mixabin lê kulturê me wisa jî heye. Bêtir zanê. Erê. Erê erê yani çîrok wê li Amed dest bike dest pê bike wê bê Buenos Airesê. Pir baş e. Serkeftî be karê te bar hêvî dikim wek dilê te be. Ez vêga planeke planeke te ji bo vegerinê heye yan tê ji wir pê de jiyana xwe wir dewam bikî yan jî belkî demekê de tse azweriyê te lê de Plan ji bo sedî bibor. Ji bo 100% ez vegerim planek min ê wisa tune ye. Lê ji bo projek hebin sibê jî bêjim proje heye ez dikarim bêm. Piştî vê derê dilê min de heye ez derbasî Îspanyayê bibim. Yani wisa xuya dike di va salê nêz de ez ê venegerim. Ez ê vegerim mesela ji ser projek hebe tiştek wisa hebe ez ê vegerim. Yani ez nafikirim ana vegerim. Pir baş e. Vêga te hemwelatiya wir sandiye yan ji bo karekî te wisa heye? Me hîn û karekî min wisa heye, fikrek min wisa heye, min hîn nestandî lê ez bawer im ez ê de vê salê ez ê bistînim. Xebatek min wisa heye. Demek kurt ez ê bistînim. Vêga Remzî bi destûra te pirsê min qediya ke wek formata bernameyê ez ji bo her mêvan ji xwe re pirsekê dike û dibersivîne. Îcar dora te ye ji xwe pirsekê bike û bibersivîne. Kerem ke. Pirseke bike ez. Qet nefikirîbûm tiştek wisa ez çawa dikarim xwe bi xwe pirsek wisa bikim û bibersivînim. Nizanim de ew jî zehmetiya ew karê te de. Mikaribiya mikaribiya rast e. Min dixwast ez hînî enstrümantekî bibiyama. Min dixwast min li enstrümantekî bida. Mesela erbane min dixwast hîn bibiyama. Qet vêga te navbera te û enstrüman heye? Ne dengbêj ya ne dikarim kilama bêjim ne dikarim li enstrümankê bidim yani belengazekî wisa me ez. Yani mixabin ez wek ez jî yek wek te me ez ji dengê xwe jî û ji ritma xwe jî ez ne bawerim. Lê dibêjin yani dibê ev her tişt ser xebat e ev ne karê ku ça bêjim yetenek çê dibêjin. Her tişt ser xebatê ça dibêjin. Ku ser bixebite wê çêbê. Êga te çand û çand û hunera yani yani ez bêjim Arjantin yan jî Amerîkaya Başûr û ya Kurda tu bidî ber hevdu kesa cudatiye wan wan wekheviye wa hene? Tiştê ku cudatî te dîtin. Wek hev mesela em bêjin têkiliya em bêjin malbatî weka me yê mesela roja yekşemê îro mesela çi dibe bibe çi dibe bila bibe tên ba hevdu xwarinê dixwin û diaxivin em bêjin wek civakiya familiyar em bêjin civakiya malbatî tiştek wisa mesela ev diçe xweşiya min ez difikirim ku em wek hevdu ne em jî kam diçin malê hevdu tên ji ber wî awayî ev tiştekî bala min kişand. Yani jî yên dinê serbixwe ji xwe li vê derê tiştekî kesekî ji kesî re nabe tiştek. Yani wek di dîroka wan de yani jî em bêjin di çanda wan de tiştê ku wek ya kurdatiyê te dîtin tişt sana mesela bêjin çîrokbêjiya wan çîrokên wan yan jî çîrokbêjiya wan ritüelên wan tiştek wayê wisa ez qet rast na deng na yani ez rastî tiştê wisa natim çunke dîroka wa wextê ku İspanyolî hatin vê derê wa geribandin tiştek din ê kirin ji ber wê hawayî ew jî xwe dibêjin dîroka me ne wek dîroka we ne kûr e. Tiştê wisa pir em bêjin dûr û kûr tiştê wek dengbêjiyê wek tiştê wisa tune lê ji hêla lîteraturê ji hêla şanoyê de ji hêla muzîkê de ji hêla folklorê de tiştê wisa elbet baş e. Baş e. Remzî mala te ava ji bo beşdarbûna te. Em gihiştin dawiya bername xwe gotineke te dawî hebe kerem bike. Gotina min a dawî ez gelek kêfxweş ji bo mêvanperweriya we, mêvanperweriya te û Şermola Performansê. Mala te ava be. Ez hêvî dikim ku yên ku li me li me guhdar girtin tevlî sobeta me bûn demekî baş derbas kiribin. Spas dikim wekî dinê jî ez nikarim bêjim tiştekî. Mala te ava. Temaşevan hêja em vê heftê jî gihiştin dawiya bernameya xwe. Hefteya pêşa me em ê mêvanekî yan jî mêvaneke nû ser hemberî we bin û şanogerek Kurd bidin nasîn dîsa. Ji kerema xwe kanala me bişopînin û biecibîn û şîrove bikin. Me jî bi heval û hogirên xwe re bidin nasîn. Em spasdar in ji bo tevlîbûna we îşev. Bi xatirê we bê şano nemînin. Ez ê weşanê bigirim tu bisekine.